Ama paylaşacağız çadırda. Yılmaz Yılmaz. Aşağıyı tanıtım elinde keşke. Bahri Yılmaz, Bahri Yılmaz, Kuzey Yılmaz. Sevgili seyirciler, hepinize tekrardan selamlar, sevgiler. Ben Cihacan Gündüz'de yaptığım bir farklı röportaja hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Hakkari Tanıtım TV adlı sistemi üzerinden kentimizi tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün de sizlerle beraber 14 Mayıs'ta Türkiye çok büyük bir değişime hazırlanıyor. Bu değişimle beraber halkımız yeni umutlar, yeni değişimler bekliyor. Tabii ki yeni açılan bir parti Kürtler için ve Doğu Anadolu için çok büyük bir heves olmuş durumda. Bu parti YSP yani Yeşil Sol Parti olaraktan tüm Türkiye'yi ay ay boyunca gezdiler ve seçim çalışmalarına devam ettiler. Bu seçim çalışmaları boyunca halktan oy istediler ve değişime en büyük aday olmaya çalıştılar. Bugün de Hakkari'de son mitinglerini yapıyorlar. Hakkari'de 3 miting yaptılar ve 3 miting boyunca da Hakkariler çok büyük bir coşkuyla onların hepsini karşıladı. Tabii ki dediğim gibi seçim çalışmalarının 14 Mayıs'a sonlanmasıyla beraber seçim çalışmaları son mitingini şu anda Hakkari'de Yeşil Sol Parti yapıyor. Tabii ki 10 Mayıs günü Şemdinli'de seçim bürosunda halkla buluşma gerçekleştirecek ama bu halkla buluşmaya da tüm halkımız davetlidir. Bu mitinge adaylarımız Vezir Parlak, Öznur Bartın, Onur Düşünmez, HDP milletvekili adayı Sait Dede, eski milletvekili adayımız Abdullah Zeydan ve eski milletvekili adayımız Hamit Geylani bizlerle beraber olacak bu mitingde. Ve siz de şu anda görüyorsunuz Hakkari gençleri kadın erkek demeden büyük dirençlerini her zaman göstermekteler. Bu büyük direnci de gösterirlerken Sol Parti'ye ellerinden geldiğince destek çıkmaya çalışıyorlar. Onların tezahüratları, halayları, şarkıları devam edecektir. Hoşça kalın. Yıkadan pasımızı değil bana. Gerektiren ne kahraman. Yıkadan pasımızı kerem akar. Bu mitingde şu anda açıdan da görebiliyorsunuz ön camdan Öznur Bartın, Hamit Geylani, Onur Düşünmez hepsi şu anda ilk açıdalar. Hepsi şu anda ilk açıdalar ve camdan halkı selamlıyorlar. Kapının eşiğinde Vezir Parlak dikkatlerden kaçmadı. Vezir Parlak'ın kapının eşiğinde olması, tüm milletvekili adaylarının tekrardan açılarda olması hepimizi çok çok mutlu etti. Şu anda siz de görü siz de şu anda dinliyorsunuz ki Hakkariler 3 miting boyunca ve bu son mitingde de çok büyük bir coşkuyla tekrardan karşıladılar tüm adaylarını. Yeşil Sol Parti'nin buraya gelmesi üzerine adaylarını tekrardan karşılayan Hakkariler direnişin gücünü ve faşizme nasıl büyük bir darbe vuracaklarını tekrardan en büyük darbe gösteriyorlar. Şu anda Hakkariler büyük bir destek vererekten Yeşil Sol Parti'ye destek çıkıyorlar. Şehir merkezinde parti otobüsünün şu anda durması siz de görüyorsunuz. Parti otobüsünden büyük ihtimalle inmeyecekler ama parti otobüsü üzerinde büyük ihtimalle bir konuşma gerçekleştireceklerdir. Bu konuşmada oy seçimi kazanırlarsa neler yapacaklarını ve vaatlerini olabildiğince ellerinden gelirse Hakkarilere neler sunabileceklerini gösterecekler. Biz de elimizden geldiğince sizlere göstermeye çalışacağız. Tabii ki röportajlarımız en iyi şekilde devam edecektir. Sevgili seyirciler sizlerin de bildiği üzere Yeşil Sol Parti Hakkari'de bir ay boyunca birçok mitingine yer verdi. Ama bu birçok mitingde sizlerin de. Hepinizin de bildiği üzere Hakkari halkı çok büyük bir coşkuyla karşılandı. Şu anda anonslar üzerine bir dakikalık saygı duruşuna davet edildi ve marşları okunuyor. Ama şu anda sizlerin de bildiği üzere Hakkariler her zaman Yeşil Sol Parti'ye farklı bir ilgi, daha yoğun bir ilgi göstermekteydi. Bu son mitingde de olduğu gibi şu anda Hakkari Çarşı Merkezi'nde Cumhuriyet Caddesi'nde çok büyük bir ilgiyle beraber tekrardan Yeşil Sol Parti parti otobüsü tekrardan karşılanmış durumda. Şu anda elimizden geldiğince sizlere göstermeye çalışıyoruz ama misafirlerimizi ve konuşanları sizlere hatırlatmakta fayda var. Birinci sıra adayımız Vezir Parlak, ikinci sıra adayımız Öznur Bartın, üçüncü sıra adayımız Onur Düşünmez, HDP milletvekili Sait Dede, Hamit Geylani eski milletvekili adayımız, eski milletvekili adayımız Abdullah Zeydan bugün bizlerle beraber Hakkari'lere seçimin son mitinginde, son mitinglerinde olabildiğince seçim hakkında bilgi vermeye çalışacaklar. Ve verdikleri bu bilgi sayesinde tekrardan bir direnişe, tekrardan bir değişime mecbur kılıyorlar. Şu anda sizleri bir saat saygı duruşunun son bulmasıyla konuşmacılar yavaş yavaş yukarı çıkacaklardır. Mesama güçlü parlamenterime beni ve Rehval Demirtaş Brez Abdullah Zeydan. Anhazi, Mehmaneti Heja, Mehmaneti, Mehmaneti Kurburluğumet, Ama bu serfirat bu. Jit her kendi Türkiye'nin ne başı bu, Keracana Cülemek işi bir nedir. Siyaset maneme, Rıfkiyeme, Brez, Hamid, Geylani. Anhazi, Namzet etme. An Hacı. Parlamenterim efendim Mreke'nin meclisi Ankara. Brez, Onur, Düşünmez. An Hacı. Jinek Şanavatın Emel. Yel namzet ama Rejan. Brez, Özgür, Bartın. Bize jivana, jivaneki heja. Ev jî ji peytexta dilê me derket. Birêz Vezîr Coşkun Parlak. Bu serferaz, sersevatın. Ve Burhamit Sağlı Mekala projenin soru zahmet derbas kirin. Lebelleri helal emeği beşta Roja merhuni kirin. Emeği roja xo azad bikin bila çi şekilin adam nebe. Mekun sanım 2019 hata niha tecrideke soru zahmet li ser birêz Öcalan heye. Ji wekun sanın parlamentin sarva. Li malbatê re jî 2021 telefonek pêkanî lê ev telefon jî qut bû. Vekun hemû dizanin tu agahî ya lê newegire. Ji bo wê çendê bila hûn hemû bizanibin em ê tecrîdê bişkînin em ê roja Kurdan jî azad bikin. Vekun sanin rêhevalê me hemû neyê suçdar bi tên dostkirin. Ev doza kumpasya Kobanê da Birêz Hevserokê me Selahattin Demirtaş, Birêz Figen Mustafa rêhevalê me Guhdarkirin û bibêjin em ê li hevalê xwe li piştî hilbijartinê bibînin ji qada Culemêrgê em ê qadê azadiyê wan bidin wêtin. Ev ne birayê me ne? Bila kes şaş. Me jiyan nekiri. Lê em dibêjin heqê me yê demokratîk çi be em ê wê pêk bînin û van hilbijartinan de em ê serkeftî bin, em ê îrada xwe beyan bikin. Belê. Belê, ev hilbijartine wê bibe bersiv ji bo polîtîkayên qayyûman ên ku bi salan e îradeya îradeya hilbijêran binpê dike. Ev hilbijartine wê bibe bersiv ji bo ku hevalên me yê îşkenceyan hatine qetilkirin. Ev hilbijartine Ev hilbijartine wê bibe bersiv ji bo Roboskiyê, ji bo Taybetana, ji bo Ceylan Onkol, Uğur Kaymaz, Cemîleyê dê bibe bersiv. Belê, em vê hilbijartinê de, em vê hilbijartinê de em bawer in em dê ser bikevin. Hêza me, potansiyela me pir mezin e, coşa me pir mezin e. Qet mereq nekin. Namzetê me yê hêja birêz Vezîr Coşkun Parlak. Dayikên me yên birûmet, ciwanên şoreşger, jinên têkoşer, rûspiyên me, gelên me yê heja, hûn hemû bi xêr hatin, ser salan hatin, ser çavan hatin. Hevalên heja, gelên me yên heja, bi rastî jî wextekê kêm ji bo çardeyê Gulanê maye. Ev hilbijartin hilbijartinekê gelek dîrokî ye. Ev hilbijartin hilbijartinekê sedsalame dê diyar bike. Em ê dengê xwe bidin azad azadiya xwe, dengê xwe bidin pêşeroja xwe. Ji ber vê yekê jî kesên ku îro li bajêrê derve ne, hewceye gelê me hemûyan jî bigere bila werin dengê xwe rêya xwe biavêjin. Çimkî ev hilbijartin serkeftina gelê me û ji bo dîroka Kurdistanê de jî dibibe rûpelekê nû. Ji ber vê yekê jî wateya wê, girîngiya wê hûn ji me pitir dizanin. Gelê me ye hêja, pirsgirêkên me ye Colemêrgê bi gelek in. Îro ew tecrîda zîndanan de dane destpêkirin, Îro li ser gelê me Colemêrgê jî eynî polîtîkayê didin meşandin. Em van polîtîkayên ewlehiyê em şermezar dikin. Em van polîtîkaya sînoran nas nakin. Çi caran jî gelê me jî em ji serê xwe li dijî wan polîtîkayên ewlehiyê em natewînin. Binêrin îro gundên me qedexe kirine. Nêzîkî 40 sal e em nikarin biherin gundê xwe. Çima gund hatin valakirin? Çunkî gundên me jiyanekê komînal hebû. Kes muhtacê kesekê nebû. Her kesekê dikariya nanê xwe ji xezayê xwe biderxîne. Îro bi zozanên me qedexekirî ne. Şivanên me, berîvanên me nikarin heywanê xwe bibin wê derê. Dibêjin hûn heywanê xwe dibin li pişta mala xwe. Em iznê nadin we. Em karê daîmî dixwazin. Ciwanên me, gelê me karê mayînde dixwaze ne ku karê şeş mehan. Hevalên hêja, bi rastî jî bi pirsgirêkeke me ya herî mezin jî ev e ku 11 bajaran de erdhêjek çêbû. Ew 11 bajaran dengê herî zêde ji bo AKP diçû. Ama dîsa jî li qîriyên wan negehiştin û nêzîkê 100,000 zêdetir gelê me, gelên Tirkiye, gelên Kurdistanê jiyana xwe dest dan. Em wan jî bi rêzdarî bîr tînin. Colemêrg jî cihekê faylê vê derê de derbas dibe. Hew pêşiya vê tiştê jî tedbîran jî nagirin. Dixwazin erdhêjek çêbibe rê bên girtin çunkî gelê Colemêrgê 185, 190 dengê xwe dide partiya xwe. Binêrin, ew kesên ku alîkarî piştgirî ji bo van 11 bajaran nebirine, di ji bo Colemêrgê dibînin. Nayînin. Ji ber vê yekê jî piştî 14 Gulanê em ketin parlamentoyê, em ê bi gelê xwe re civînan çêkin, em ê vê mijarê pêxin di nava civakê de, em ê nîqaş bikin, em ê tedbîrê xwe bi gelê xwe em ê hildin. Niha jî doza axaftinê mêvanekî pir bi rûmet. Hûn baş nas dikin. Parlamenterê dewra berî niha hevalekî bi rûmet birêz Abdullah Zeydan. Belê dayikên me yên aştiyê yên hêja rûspiyên me em ji bi gelê xwe rûmet in, em ji bi gelê xwe serbilind in, hûn her hebin, hûn her hebin. Dayikên me yên hêja rûspiyên me, hevalên jin, ciwanên me yên qehreman, gelê me yê Colemêrgê yê rûmet bilind, yê serbilind, em jî ser navê rêxistina we, ser navê tevayê hevalan, em jî silav rêzê xwe ji we re pêşkeş dikin, hûn xêr hatîne, ser seran ser çawan hatîne. Gelê me yê hêja, ev qade mizgîniyekê dide me. Vê qadê îro ke gelê me yê Colemêrgê gelek mizgînî dane me. Yekî ji van mizgîniyan vê hilbijartina pêşiya me izniha Xwedê 3-0 e. Ev ê qadê ew mizgîniyê da. Gelê me yê Colemêrgê vê qadê mizgîniyek dijî da. İnşallah ev mizgînî jî ev e ku ev hevalên me îro ke yên êxsîr em bêjin vekîlê me jî navê van înan lê belê em carek dî jî dubare bikin. Hevserokên me yê şaredariyê yên berê Birêz Dilek Hatipoğlu, Birêz Nurullah Çiftçi, hevserokê me yê nû Birêz Cihan Kahraman, hevseroka me ya berê Zeynep Besî Dara, parlamenterê me, parlamentera me Birêz Leyla Güven, parlamenterê me Gülten Kışanak, Sabahat Tuncel, hevserokên me Figen Yüksekdağ, û Selahaddin Demirtaş, Mizgîniya ve pêvajoyeke aştî û çareserî hate destpêkirin. Gelê Kurd, gelê Türk, gelên Türkiye yê aştîxwaz van 3-4 salan da nav aştiyê da, nav azadiyê da jiyanek birûmet jiyan kirin. Her alî da aştî hebû, her alî da serkeftin hebû. Lê belê, lê belê mixabin, mixabin Erdoğan û AKP qedrê, qedrê, qedrê vê aştiyê nezanî, qedrê vê biratiyê nezanî. Şirîkên aştiyê, şirîk, şirîkên biratiyê destpêkê qedrê Kurdan nezanî, qedrê we nezanî, qedrê gelên Türkiye yê aştîxwaz nezanî, qedrê aştiyê nezanî. Şer carek din da destpêkirin, sih hezaran, 40 hezaran insanê me jiyana xwe dest da û ekonomî jî tevayê saziyên dewletê jî hilweşiyan. Şirîkatiya aştiyê berda, şirîkatiya, şirîkatiya van kir yê heya îro kiye piştgiriya şerê dikin, yê heya îro ke piştgiriya fitnê dikin, yê qedr û qîmeta aştiyê nezanin. Îro ke em dibînin ku ew piştgiriya şerê û fitnê bezirkirina herê mezin nîşan Erdogan da. Îro ke hatiye astekî wesan îdî vinda kiriye. Gelê me yê hêja, vekîlên me yê nazdar gotin ya, gotin her tim diderketin, digotin mecala van nemaye. Taqata wan nemaye. Me Kurd tune kirin. Dema em partiya Kurdan bigirin, em ê îrada Kurdan bigirin bawêne girtîgehan, em ê serê Kurdan bitewênînin. Lê belê ha vê qadê jî em dibînin Kurd serketin, Kurdan bezir nekir, vevezir kir, gelê me yê hêja hûn serketin, ewan vinda kir, ewan vinda kir gelê me yê hêja. Gelê me yê hêja, me gelek zorî zehmetî kêşand, hevalên me jî kit kite înane ziman. Rastî zulmeke mezin, bêedaletiyeke mezin ser me de dane meşandin. Evane kit kite hevjenîne mirov bêjît levra ve bi xwe jî jiyan kir. Zulmeke mezin, qetlîamêt mezin, bêedaletiyeke mezin, bêhiqûqiyeke mezin ser me de dane meşandin. Dayikên me yên 80 salî, pîrekalên me yên 80 salî, ciwanên me, gelên me yên siyasetmedar xal xerez bê sûc hemê girtin avêtine girtîgehan. Hevalên me yên nexsax, yên nesaxiyê giran, yên tehliya wan hatine yê zaten bê sûc xal xerez avêtine girtîgehan, tehliya wan hatiye. Dîsa jî ewan tehliya naketin. Mamoste me Heja Rismê Mihemed Heylanî parlamenterê me yekemîn bû. Notêra Mehnate Merce Turka ana co jî mamosteyê me Riskiyê me Deyara me Qedir Bilind Hamid Geylanî. Gelê me yê rêzdar deng tê. Dengê Colemêrgê dengê min e. Belawa erdîngariya Ewropa. Ez bo beşdariya we, bo coşa we gelek spas dikim. Hûn. Aştiyê dixwazim, azadiyê dixwazim. Dilê we min birîndar sax bike. Colemêrga dîrokî, Colemêrga welatparêz, Colemêrga qedîm, Colemêrga paytextê dilê min. Paytextê dilê min. Paytextê yekemî jî Amed e, Amed, Amed. Rêzdarê me ku em ê bi wan mezin bûn, em ê pêvajoya wan bûn. Hemed Geylanî û hemû namzetên me, tebûkê xurt ji wana parlamenterên me, ji wana gelê Colemêrgê em gelek sipasdar in. Niha jî çaxa govend û şahî bîranê ye. Neşem azadiya 14 Gulanê.